Ez Dîlana Porgulî bi dersek nû dîsa li bernameya Teqûrek li hemberî we me. Îro em ê dîsa li ser rîtmek do li ser çar bixebitin wekku Kereçî, wekku Helîç. Navê vê rîtme melfûf e. Dîsa rîtmek Erebî ye. Em ê piranî li ser rîtmen Erebî bixebitin ji ber ku enstrûmanên me enstrûmanek Erebî ye. û rîtmen Erebî pir li darbûkayê tê. Loma vê heftê em ê dîsa rîtmek Erebî bibînin. Navê wê melfûf e. Heydi em dest pê bikin. Melfûf peyvek Erebî ye, tê maneyê pêçayî yan jî girêdayî. Pêşî ez ê konakola wê çêkim û paşê em binêrin çawa li ser darbûka tê lê xistin. Konakola wê wisa ye dum pa pa dum pa pa dum pa pa dum pa pa. Di muzîkê de cihên bêdengî ji bo wan cihan em dibêjin rawest. Yani cihê ku em li wir bêhna xwe didin. Niha ez ê bi rawestê dîsa konakola wê çêkim. Dum es pa es pa. Dum es pa es pa. Hûn dibînin dîsa di car destê xwe lê didim. Es raweste cihê bêdengiyê ye. Pa wek hûn dizanin şeqam e. Di dersa yekêm de min nîşanî we dabû. Dum erê. Dum es pa es pa. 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 Gava em li rîtmekê lê didin û gava rawestên hema wisa mezin navberên mezin di rîtmê de hebe em di wan cihên de bi şiklekî biçûk, bi şiklekî bêdeng lê didin û bi saya wan em pir di nav rîtmê de wenda nabin. Yani ji dewsa dum pa pa dum pa pa em navbera wan tije dikin û bi derbên pir biçûk û bêdeng ji bo vê derbên bi îngilîzî dibêjin ghost beat, bi Kurdî heta niha min nebihîstiye bi Tirkî dibêjin gölge vuruş. Bi Kurdî jî em bêjin derbên nexuyayî. Walla lê hat. Îja niha ez ê rîtma melfûf bi derbên nexuyayî nîşanî we bidim. Rîtma me dum pa pa bû. Niha ez ê bikim dum ta ta pa ta ta pa. Ji bo vê ez tiliyê xwe îşaretê û ya gustî lê bikarbînim. Dum ta ta. Dum işaret gustîl. Dum işaret gustîl. Zêde dikim. Dum ta ta pa ta ta pa. Dum işaret gustîl pa. İşaret gustîl pa. Nehewceyê ku hûn pir bi qewet destê çepê lê bidin. Divê ev hinek bêdeng be. Ji bo ku ew navbera dum û pa em bi şikilkî bêdeng tije bikin û vala nemîne. Kam binerin rîtma melfûf bi stranê çawa tê lê xistin. Vê
heftê carayekem me tiliyê xwe gustî lê bikaranî. Loma ez ê ji bo vê heftê pratîkekê bidim ji bo ku di destpêkê de ev hinekî zor e. Ez ê pratîkek biçûk wek spartekek bidim we. Hûn jî heta hefteya bê bixebitin li ser wê. Taka tak, taka tak, taka tak, tak. Kona kola wê wisa ye. Taka tak. İşaret gustîl işaret. Taka tak, taka tak, taka tak, tak. Ez hatim jêr, niha berbijorva. Taka tak, taka tak, taka tak, tak. Em dîsa hatin dawiya vê hefteyê min hinek zêde xwaribû. Loma hinek xwewa min hat di vê bêşê de mixabin mi lêborîna wê dixwazim. Xirxirokên hêja. Di hefteya bê de em ê dîsa hevdû bibînin. Ez we maçî dikim. Bimînin xêr û xweşiyê de.